Civata Cîhanî ya Zêr çawa behsa zêrê dike? Civatek heye li cîhanê dibêjinê Civata Cîhanî ya Zêr e. Ew zêdetir pêşbînî û şîkariyan li ser ayîndeyê zêrê dike. Ka zêr li cîhanê çend dête berhemanîn, çend xwast li ser heye, çend pêşbînî dête kirin bo buhayên wê bilind bibît. Ev civata cîhanî dibêje bo sala 2025 dê zêr bilindbûnekî berçav bi xwe ve bînît. Yanî di asta niha hey dê bilindtir lê bit. Vêca behsa çi dikin? Behsa wê yekê dikin ku ji ber kêmiya hatina xwarî ya faîza Banqê ya Amerîkî, hatina Donald Trumpî, hêşta mana înflasyonê li ser astên zêdetir ji wê yên ku îdara Amerîkî dixwazin, dê onsa zêr hêşta mînît. Îro dawî roja salê ye ji 2024ê, buhaya onsayeke zêrê hêşta 2607 dolar e bes hêşta bilind bît. Ev civata zêrê dibêje dê 2800 a jî derbas ke di ber bi 2000 û yanî 900 bo 3000 dolariyê biçit. Bi koma giştî behsa salê dike. Zêr bi hevkêş yanî bi mêjûya xwe zêr bilindbûn û nizimbûn tê de ye. Bes bi têkrayiya mehê, bi têkrayiya sala ger tu kom vebikey çartê teknîkiyê zêrê tu bixwînî tu dê bînî her bilind bît. Îca ew pêşbîniya dikin li ser astê têkrayiya salê dê astekî berçav bilind bibî. Civata zêr dibêje bo 2025 bilindbûna zêr bi koma giştî ku dihête girantirkirin bi çendê ye. Ev civate di nîtirîn raporta xwe de dubare pêşbîniyên buhayê zêr de bo 2025 çi nîşa dide? Dibêje nîşanderên aborî yên sereke wekû geşeya berhemê nêvxweyî û înflasyona Amerîkî û înflasyona welatên Ewropî bi giştîtir amaje ne bi arasteyeke erênî bo zêrî ji ber ku hêşta bilind in. Kêmkirina faîza banqî ku berî niha Amerîkiyan biryar dabû çar caran di 2025 de kêm bikin, di pişt re hatin biryareke din derkirin, pêşbînî dê tekirin tenê sê ca bo du ca destkariyê di faîza banqî de bikin, arasteya zêrî dê ber bi bilindbûnê ve çi. Ji ber ku kêmkirina faîza banqî ne di berjewendiya zêrî de. Bi her hal ev civate huşdariyekî jî dide. Huşdarî dide ji çi? Ji wê yekê ku dibî zêr gelekî zêdetir bilind bibe eger banqên navendî kirîna zêrî zêde bikin. Yanî zêdetir bibine kiryar. Yan jî rewşa darayî bi lez ber bi têkçûnê ve biçît. Tirs di aboriya cîhanê de dirust bît, ne cêgîrî li hindek navçeyan dirust bin, wê demê xwest li ser zêrê dirust bît wekû penagehekî aram. Ji ber ku wê demê weberhêner sazî wekû vê penageha aram ya selamet dê sermaya xwe benkene tê de û bihayê zêrê dê bilind bît, dê xwest li ser zêrê zêde bît. Ev e ew şîkariye û pêşbîniye ya ku Banka Cîhanî di raporta xwe de kirî. Hêşta Banka Cîhanî ji ber ku raportayê têr û tesel e li ser pêşbîniyên 2025 bo zêrê dibêje bikarhênerên yan bikarînana çînî ya ku bo zêrî gelek xwest li ser heye di îsal de ji sedema sizbûna aboriya welatê wan hindekî sizbûn bi xwe ve dîtiye, kirîna zêr hindekî xwe jê dûr kiribû. Ji ber ku bi mudeyên dirêj Çîn kiryara zêrî bû di van mudeyên dawiyê de bi aşkera ragihandibû ku em êdî kiryarên zêrî nînin, belku bo 2025 careke din bibine kiryarên zêrî. Ji aliyeke din ve ber ve jî siyaseta Amerîka ku ji ragirtin yan jî sistkirin, kêmkirina rêjeya faîza banqî dê bi xwe ve bînî 2025 min niha bawa behs kir kanê çawa ji çar car biryar hatiye du car e. Dê ew dibîte faktereke din bo sistbûna bilindbûna buhayê zêrî. Ev e dê wisa biket ku buhayê zêrî bilind bibît û xwest li ser zêrî kêmtir bibît. Heta astên pîvayî. Bes bi têkrayiya salê her zêr dê bilind bît û xwaz ji dil ser zêde bît. Em behsa dûr mewda dikin bo mudeyê salekê. Dema ku rêjeya faîza banqî bilind bît, qewaleyên darayî yên gencîneya Amerîkî û dolar jî û berhênan bi giştî weberhênan dê kêmtir metirsîdar li ser metirsî dê li ser bît û metirsîdar dê bazarê wê te rekord kirin. Êca ev e bi hemberî zêr eger berawirdiyê bikin li dîv civata zêr ya cîhanî ku pêşbîniya 2025 kiriye. Êca ev civate di raporta xwe de wisa nivîsandiye ku bi giştî kêmkirina zêdetir ya rêjeya faîzî ji aliyê Banka Navendî ya Amerîkî ve buhayê zêr bilindtir diket. Lê belê ragirtina kêmkirina rêjeyê bi mudeyekî dirêj yan jî kêmnekirina wê dibît bibîte sedema kêmbûna xwesta weberhêneran li ser zêrê.